Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em îro mêvanê gundê Herem Şedadê ne. Gundê Herem Şedad girêdayî bajarê Derbêsiyê ye. Em ên hev hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin ka rewşa dayikê me, jiyana xwe çawa derbas dikin. Em jî we dawet dikin em bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin. Yadê merheba. Ehla û sehla ser. Çawa yî? Başî yadê vera sax bî elhemdulillah. Oy sax bî. Yadê min karin navê te nas kim? Navê min Necah. Oy ser Şêx Musê Îso û ji babo Mehmûdê min mala bavê min û ana li Hermijdad im bûka apê xwe min. Ser çavê min. Ez ê herim yadê jî nas kim. Merheba ji te re. Ehla û sehla Çawa yî? Sax bi. Çawa ne? Wey sax bî. Min karin navê te jî nas kim? Navê min Nişmiye Yûnis Hecî. Wey ser çavê min ser serê min. Gelekî bi xêr. Ez ji gunda me, mahlê me hatim bined, ez bûka xerîb a me hatim vir, yanî ne layê apê me xerîb e û me hevdû kir. Ser çav. Ez ê çime cem Yadê, ez ê dîsa. Tamam. Ha Yadê. Yadê îja wextê. Yadê em karin hê bêhtir te nas kir. Heme bi ser xwe de me kê hinekî bibe. Îja di wexta me de em diçûn çolê, me pûş dida hevdû, me miçle dikir, me çikak dikir, karê malê bû. Wê çaxê xweş bû, ava hêlê bû, me carna heşa me bergîl dixist bîrê û me av dikişand. Îja bû karebe, karebe xweş bû, dinya xweş bû, dinya nema xweş bû. Alim ji hevdû ta rowa ro bûn, kes nema. Anoka em 20 eyal di hundirkî de bûn, ji bîsta em di di hundir de ne. Em giş hevdû ta rowa ro bûn Xwedê. Erê Xwedê dinya e. Û Hermijdad, ez hatim Hermijdad ava bû, ez nizanim çi Erê wextê. hema yekê bi ser xwe de hewl da qey Ez nizanim ji ku de çi wextê Hermijdad ava bû, bes ne zûdegî, nêzîk e. Berê xweşî pir çêbû. Eman hebû, xweşî hebû. Ê anha Xwedê tu xweşiya anha nemayî keçika min. Ê me ez dihesibînim yanî wextê eyal ne ser hevdû bê û ne li mal bê xweşî tenê bê. Ya dê em vegerin jiyana te. Tu dibêjin ha dinya ne xweş e û hingî dinya pir xweş bû. Em vegerin jiyana te ew xweşiya di jiyana xwe de wexta hûn diçûn karê çolê, karê malê, we zarokê xwe çawa mezin kirin? Bi Xwedê me mezin kirin, adî me mezin dikir. Em diçûn çolê sibê em diçûn em nîro dihatin. Em nîro diçûn em êvarî dihatin. Êvarî em diketin ber çeka, me av germ dikir, me çekê xwe dişiştin, me serê zarokê xwe dişişt. Em radiketin bêxem û bêxîyal. Erê bi Xwedê. Ê anha erê me re vay em du şexs di hundir de ne. Ê bi Xwedê kes tune tasa avê bide me. Yanî anha dinya werî bûye. Bi Xwedê ev dinya ev. Ma ka merî çav. Digotin yadê tevn çêdikirin, yadê teşî dirêst. Erê teşî hebû, meşk hebûn, wê çaxê çi xweş bû welle xwesiya min saet sisê radibû dew dikila. Sisê radibû dew dikila û meşkê xwe çêdikirin û anha jî meşka meşka wê hîna li cem min heyî û hîzê wê jî hîna li cem min hazir e. Ew jî wextê rûn dikeland û dihiland û berra hîza dida. Qulek hebûn diçûn bêriyê. Di xwarin çêdikirin, diçûn bêriya didanê û ev zarok war diçûn diketin rê qefa bihar xweş bû pir wê çaxê pir xweşî hebû. Yanî ew xêra berê? Erê teba wê hebû bes xweşiya wê jî hebû. Yanî li gor çi xwendî teba wê hebû xweş bû jî. Tiştê giş hebû, rûnê her hebû, toraq çêdikirin, penêr çêdikirin wehîdî pir bû. Şîr ser tifika germ dikirin, me davê tenûrê me nan lê dixist, derase dihat ser genima. Karê me tune bû jî me genim ba bikira û ser rat bikira heta nîra. Me serê malê 20 kîs, 25 kîs çewal bûn berê. Me giş çê dikir. Erê Xwedê. Ê anha bûyî nanê firnê û giş bûyî taqa û bûyî karebe. Ê wela em ji me nayê em ranin qedha avê min vexwin. Yadê ew rûn te behsa rûn kir û te behsa dew kir û karê çolê. Ew wê çaxê yanî. Pezê we, we dibire kona yan jî we li malê xwe dê dikir, we çawa dikir? Ê na em nediçûn kona. Li vir cem me wek bergê bû, qefa fire bû, qefa hebû û diçûn. Zarok hebûn, diçûn ber kuleka û dihatin îja me şîr ser tefikê germ dikir, me dew dikilan, me toraq çê dikir, berra kîsa dida û ev seyare dihatin îja toraq dikirin. Erê. Toraq çi ye erê? Toraq nizam yadê ew jî wek lebnê yî wek çî berra kîsa. Ew mastê kîs bû yanî. E. Îja kurm diketênê, me ser wan dişişt bi ber malka û çî dikir û seyarê dihat dikir. Erê wela. Yanî çilo te got kurm diketiye de. Ê di ser kîs di wextê ê dima e. Ê got dima û nedate firotinê. E îja me dişişt. Erê wela. Îja nizam ça dibirin dikirin çi em nizanin. Xêra berê pir bû wela. Yadî ew rûnê wey rûnê di hîz de. Yanî digotin dema Hîzê xwe me dişişt, hîzê xwe paqij dikir û dims dikirin û rûnê xwe dikelandin, dicemidandin û berra hîza didan û me datanî cîkî hênik, cîkî paqij, ji bo mişk nexwin, tiştek nexwin wer. Kehrebe jî nebû? Kehrebe hebû, me penêr çêdikir. Yanî kehrebe di wê demê de hebû cem? He, kehrebe hebû. Wextê me çêdikir kehrebe hebû, kehrebe zû dihatî. Karebe hebû, ji kêfa min ranediketim, şevê di me karê xwe dikir. Karebe hebû, berê çira bû, lempe bû, min dî. Tê bîra min, min çira jî dî û min lempe jî dî, min fanoz jî dî. Eh, min dî. Tu çend sal e cem xesiwa xwe mayî? Dibêjin hin ji duwe dibûn û hin di nav hev de bûn. Xwesiya min heta li cem min çû rehmetê. Rehmeta Xwedê lê be. Xwesiya min xwes, ez ji hundir derneketim. Ez di a mezin bûm, ez di hundir de bûm. Xwesiya min xwezûrê min tev dû û zarok giş ji cem me derketin veqetiyan çûn ê min di hundir diman. Xaniyê mezin ana ez tenê tê de me. Erê. Xesiwa te jî ehle te bû yanî jina me te bû. Meriv meriv bû. Meriv bû. Ji xwe digotin ya bo ya dê jî? Na min digot amojnê wa bû. Min negot ya dê bû ya. Na wala. Ji ewil di me ji hev dûr digot apê min û amojna min min negot. Hedê wexta daweta te çêbû? Hinekî ji me re behs kir. Wextê daweta min çêbû berf bû. Berf bû, berf li erdê bû. Ka ez alîkar bim te re yadê. Berf li erdê bû ja ka bi erdê werdikirin. Û heta seyare çûn û dihatin bi dawet çêbû. Berê nan bû, nan çêdikirin, êvara hinê bû, êvarî nan çêdikirin, siba ber bû nan çêdikirin. Erê wallah. Daweta te çend roja lê Daweta min sê roja ma. Sê roja. Eh sê roja daweta min ma. Erê wallah. Ev digotin dema berê ji xwe sersibiyê Hinek heft ro diman, hinek hinek heft ro diman, hinek yanî ê zû xelas kira ê me zivistan bû me sê roja xelas kir baran bû. Eh. Ya dê jî ji xwe behsa gelek tişta kir, behsa vîrayînê xwe û jiyana xwe û gelek tiştê giranbiha jî ayne ser ziman. Em ji te jî pirs kin te û dayika xwe. Yanî hêt nehatî cem bavê zarokê xwe. Em hinekî herine cem dayika te. Dayika min ê. Em zarok bûn, em li gunda bûn, gundê me nêzîkî Amûdê bû, pezê wan hebû, berx hebû. Ca min ma dew dikila, şîr germ dikir, min çû li ber kuleka, danek ber kuleka, danek ber berxa, me li kerasyar dihat. Em çûn ava me hêlê bû me dikişand biçûk bû yanî tê bîra min teban û xweş bû min û ca xwe xweş bû yanî îşeta me berx em buhar hebû em çûn ber berxika em çûn ber kuleka kalkê me hebû em û kalkê xwe bi dor min çûn ez û qîza apê xwe min dar kulek bû dankê berxa bû ca me jî çûn em neçûn bêriyê. Yanî dora malê pezê wan hebû, dotên, ca me na lê dixist, ca me jî dew dikila, serê me dişişt, çekê me dişişt. Ev ew îca ca me pez difirotin hatin beled. Em hatin beled, îca me em hatin vir cem em îca emrê me bû 16 sal me mêr kir. Em hatin îca vir. Em jî em hatin vir. Ew jî xwesiya me hebû. Ez hatim bûk bû me kelpîç birî me xanî lê kir. Bûk bû heft riyê me qediya me kelpîç birî me xanî lê kir. Ava hêlê bû car de kehrebe tune bû. Em hatin îca piştê em hatin kehrebe hat. Ez hatim ser sêwî em sêwî xwedî kir. Pênc zarok bûn, sê kurik û du keçik bûn, min giş xwedî kirin û ê min jî çêbû heft heb giş min xwedî kirin, bo me çinî. Me em çûn Şamê me kar kir, em hatin giş ji bo me zarokê xwe min xwedî dikin. Û elhemdulillah zarokê me ji derve tune giş li vir kar dikin. Li vir kesî me ji derve tune kar dikin derûn tên tên ser min. Kalê me hebû xwesiya min çû rehmetê. Elhemdulillah an hebû kê me hene. Û li vir jî me pembo çinî, me çû pûşanî, me çû qirşê pembo me da hev. Û ev em nan tune em nanê xwe lê dixin hevîr dikin. Em xwarina xwe li ser tifikê em çê dikin. Yanî xwarina giran em li ser tifikê em bên bereqe ji bo me biwefirê. Ew elhemdulillah ev. Te xwe ji min xilas kir. Bes ez pirsa min bavê te pêkhatî ereb e yan dayika te? Tiştê ez dizanim pêş pêkhatiyê ereb. Ca min û bavê min tev de ereb in. Bes ca min xalanê wê kurmanc e. Ca min xalanê wê kurmanc. Xalanê ya dê kurd e. Û bavê te û dayika te jî pêkhatiyê ereb in. Bes dayika min xalanê wê kurd in. Di zaroktiya xwe de ji xwe te bi zimanê kurdî. Na na wela ez hatim vir heviya cîrana min bû pey da cem xwestiya min dipeyivî min digot xebera ji mir dide. Yanî bi kurdî dipeyivî. Çiqas zehmetî kişand Wela min zehmetî kişand heya dê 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 heya mielimîn ana elhemdulillah mielimîn me keçkê xwe da Kurê xwe me zewicand ê min gişt elhemdulillah. Wa wextî 50 sal bi qedem hatine vir û elhemdulillah nav kurd û em. Û em jî em karê xwe dikin û elhemdulillah. Elhemdulillah. Ji xwe te got wexta diştexilî ya dê diştexilî cîrana min min diqê xebera ji. Zor û zehmetiyê te ji zimanekî dihewlî zimanekî dî û bavê zarokê te jî kurd e. Heya dê dê ez tu carî heger ez xelitîm heger ez peyvek nexweş digo yala yala ez xwe bielim zimanê kurdî. Xwe elime. Em em xwe elime. Û heya anha ê kurdî dibê ziman ma ana rast te got zimanê te giran e li ser erebî. Ê min xwe elimat. Te zimanê erebî jî vê niha bi te giran e. Ê an eh zimanê erebî min giran e. Ana ez derim cem ehlê xwe peyva kurdî yek erebî ez dibêjim. Belê. Yanî tu xwe dimeşênî. Ez dimeşînim ji xwe. Ê ma kam çawa. Ji xwe yadê jî belkî tiştin hatine bîra yadê jî em ê car dî vegerine cem. Ê de dem yadê. Sağ bî. Ha yadê. Yadê em ê îro bi hevdû re ne. Ji xwe te got dema berê xweştir ji îro bû. Berê me birxur dikelan çar pênc neqrî birxur. Birxul hate bîra te ne? Birxur me dikelan û ev Mecîdo ji xatûna bû. Dihat dihêra wextê hêrandinê û ja giş li ber riyê û me ba dikir û me bêjing dikir û me ardik cihê derdixist me giş me şiîre dibirî hevîrê şiîra dikir ji sibeh heta êvarî me şiîre dibirî. Me hevîr dikir giş bi destan ne wek anha ecane bû jî. Û berê me bi teşta diqeland. Di teştê û di sêlê de me diqeland. Yekê agir dikir yekê diqeland. Xwedê qa şiîrê wê çaxê jî ana xweştir derdiketin. Û tê bîra min jî, tê bîra min tiştê zaroktî ji bîra min her. Tê bîra min cîranek mala bavê min şiîre bi desta dibirî. Ew çax jî tê Ew rişta jî we çê dikir? Tê bîra min. Gotin rişta bi kêrê qut dikir? Ew rişta nedikete nav savêr de ne? Li halê xwe çê dibû. Û me şiîrê xwe diqeland, şiîrê me dicemidî, me şiîrê birxur li nav di hevdu dixist û em diketênê bi teneka me dipîva paze 20 teneke. Carkê ferd bû, ewil ferd bûn, ferdê rîs bû û vê dawiyê bûn kîs û ana dixin bîdona û her carê şiklek derdikeve. Xwedê. Me carê hewa kulîna xwe datanî û ferdê xwe datanî ser xwe siyam wê çaxê datanî. Derê ferda giş didirût û li ser kulînê datanî. Uca pê re bû kîs, kîsê hesîr. Uca me dixist kîsa. Piştî kîsa îca bûn bîdon in. Bi Xwedê uca ana kes nema dikelînî jî. Nema Hema dikelên xwe jî. salê çûnî min keland çar teneke keland. Erê wele kes Û nema. ferdê xwe jî avêtin. Ferd çû la û ferd giş mişka xwarin. Ê me cem e hîna heyê. Ferd jî heyê û ew têr a berê davêtin ser kera pê diçûn bêriyê, tûrê bêriyê. Ew hemû we ser destê xwe çêdikirin. Giş xwe siyam çêdikirin a mijna me. Ya dê ji xwe tiştê te ayne ser ziman bi rastî em jî kêfxweş bûn ev qa kar û ev qa tecrûbê xwe me jî ji te girtin. Em vegerine dîroka gund. Oka gundê Herem Şedad. Xwedê Hermşdad berê bîrek tenê tê de bû. Bîr di orta gund de bû. Ez hatim ew bîr jî dî. Kişa diçû ji wê bîrê av dikişand. Û dê dê û du sê bîrê din çêbûn û hefare derketin û ji alem serê malê bû hefarek. Bîrek ji xwe re kolan û ji piştî bîrê dînemo xistênê yê û dînemo çêbûn her kê bû bîra wan devê deriyê wan de. Erê Xwedê. Hedê çend eşîrê vî gundî ne? Ev gund ê Simêla ye. Simêla ye. E, ê Simêla ye. Erê. Ya dê ji xwe navê nakê jî. Sînkî tê hene. Sîkî. E, sînkî jî ava a Sînkî. E, sînka. Sînka. E, sînka. Ew jî tê de ne. Eşîr jî niha li me temaşe bikin em navêya bi şaştî bêjin wê ji me xeyî dikin. Erê wela. Ya dê çima navê bû Herem Şedadê? Ê ya dê nizanim ewil got Herem Şedad. Û ja tê dixelitin jî gelek Navê wê yanî rast çi navê wê ye? Belkî em jî niha şaş dibin. Herem Şedad. Herem? Şedad. Herem Şedad. Herem Şedad. Û ja gelek heremê pê dixînin tê dixelitin. Heremê tê pê dixînin tê dixelitin. Yanî ev gund dibêjin her gundekî bavikekî nav li va gunda kiriye. Yan jî ji derve nav vî gundî bûye. Yanî hê kes negihaya tiştê rastî ku bi devê dayîkan ha dayîkê me dibêjin, hin dibêjin muxtarê gund ev nav li gund kiriye. Hin dibêjin ji derve Osmaniye hatiye ev navê gundê me. Kes muxtarî her kesê li vir muxtarê xwe yî. Berê kalkê me ê mezinê li vir bû wî çê dikir giş lê dihê gurî. Oda wî hebû zilamê gund giş diçûn cem wî bi kaxeta dilîstin talîl dibûn yanî ew mezinê gund bû xwedî. Ê ana kes tê nemayî her kesê bûyî muxtarê mala xwe. Kes tê nemayî. Ya dê keda we weke dayî ji xwe te got bîreke gund bû ne? Û niha jî her kes bîrê we çêbûne û rehetî jî çêbû. Ew bîra di wî gundî de yanî gund hemî bi wê bîrê bû. We çi ked we ji wê bîrê çilo dor digiha we, we ava xwe hemiya jê tanî, we çi êş dikişand di wê demê de? Ya dê berê gişa îja ka ê zû rabaya biçiya ava xwe daniyaya û ja wê şexê ku jê kerpîç dibirrî û xanî lê dikirin serê malê dora malekê bû. Ew ê biçiyana ya, ew ê av ji xwe re jê bikişandana, heriya xwe bikiraya, a di rojê dola dora mala filan kes bû awir. Û bes ji bo ava malê gişa diçûnê. 5-6 bîreke wê biçiyana ser bîrê ava xwe tê kişandin. Hemû jî bi dewla we dikişand. Erê bi dewla bû. Ya dê bi rastî em kêfxweş bûn. Sax bi Rabbî, sax. Gotinê tayîne ser ziman. Hew tiştê tê bîra me ev e. Tiştê tê bîra te jî. Ew bîr jî ji keçikek me tê wir bû. Tê wir bû fetisî. Devê bîrê rast bû, bîr pêçayî bû, giş bi kevira erê bi xwe dî. Tê de fetisî. Tê de fetisî. Serê we Karebe tune bû, bi şev heta wê derxistin, bi eletrîka û tişta wê derxistin. Erê we. Serê we sax bê. Sax bi Rabbî. Bi rastî jî em nemazem çî dîtirê em ji wilo pê ve em nedixwest min gotiben yanî wextê tê de fetisî min nedixwest em behs bikin. Bas car dî qederayê bû serê we sax bê yadê. Bixwazê dawiyê de silavê xwe ji dayîka re bişînin ji kîr bişînin. Silavê min ji gişa rê heçê li vê ji çikê gudarî bike silavê min ji wan gişa ji Almanya û heta Sûrî û heta Kurdistanê û ji zarokê min û ji ometa Muhammed gişê re. Silavê min ji gişa re bi xêr û xweşî ser wan derbas Ser sera ser çava yadê. Em jî kêfxweş bûn yadê li cihê xwe ba ez jî çime cem hevala xwe car dî. Kerem. Em yadê ji xwe yadê jî xatirê xwe û silavê xwe jî diyarî kirin. Em werine cem te ji xwe te got heta niha jî ez karê xwe dikim. Karê got tu di vî gundî de dikî çi ye? Yanî ji bo tabiê komînê wila tabia mala min. Gotin yadê rêvebiriya komîna gundê xwe ye jî. Kerem. Û tiştê ji min dixwazin gund meselen ez nan cem min datîne ez nanê xwe bi xweşkayî diwezdihîn gundê xwe. Yanî mu'temidanê nî jî û tiya komînê. Mazota kaxetê xwe gişî ez didim hev em dibin meclîsê mazotê wan tê nan gund tê tiştê telebê gund dixwazin ez yanî dibê evayî em diweqîînim kaxetê wan çê dikin tiştê ji min tê xwestin ez dikim tiştê nayê xwestin Ez mala xwe me. Dayikek di vî gundî de kes yanî nebê weka xortê wê ne li cem min ya dê jî got got hem her du tenê ne. Dayikeke ku wilo kes nebê alîkariyê pê re bike weke desteewnî û çi awa alîkariyê pê re bike. Em alî wê dikin an meselen hava cîrana min dibê ez nikarim hindirek bişo bûkek min bûkê min di du hindir de ne der re alî wê dik li vînê wê pir em alî wê li vînê wê wêriyê çû Kurdistanê li vînê wê min çû gişda weşand min ediland cêr. Û ez hatim. Tiştê dixwaze em jêr dikin. Û em jî welan jî nigê min dêş ez nikarim bikim. Bûkê me hene qîzek me heye carkê em alî wê dikin û elhemdulillah. Ew jî. Em gelek gelek te spas dikin. Hûn jî saeta we xweş û silava min ji wan giştikarê û silava min li ê heçî li suretê me biner û li qeneta me biner silava min li wan ki û hûn sax bin û ehla û sehla ser çavan bin. Ser çav bi erebî jî silavê xwe bişêne. Hevalê me pêkhatiyê ereb re jî ekîd li me temaşe dikin. أسلم على اللي كل واحد يدحق علينا نسلم عليه ويعطيكم العافية وأهلا وسهلا بكم من هناك لهم. أهلا وسهلا. Em jî kêfxweş bûn. أهلا Em bêjin وسهلا alî ava. أهلا وسهلا. Min xêr û xweşiyê de gelek spas. Yadê merheba. Ser çavê me. Çawa yî? Sax Xwedê yadê te bê. Yadê em karin navê te nas kin. Navê me Emîna yî. Wey ser çavê me yadê Xwedê ji te razî. Em karin hê jî te nas kin, jiyana xwe de te çi kar kiriye? Min çi kar kir? Paleya ceh dikirim, a genim dikirim, palê dikirim, min pûş danî. Min çi kar ba min dikir? Herî dikir, kerpîç dibirî. A kerpîçê vî xanî kis min birî. Wele min her kar dikir. Karê çolê te çi kar? Te got min kelpîç dibirîn ji malê re. Erê. Karê çolên pûş danîn, paleyî dikir, min her kar dikir. Erebê pûş dadigirt, ê genim dadigirt. Ev bû. Tena xwe te dikir ya dî? Na wele min û bavê zarokê xwe. Û zarokê min jî hûrik bûn li malê bû. Ya dî ew zarokê wa li ku derê diman wextê ew ev kar dikê? Li malê bû. Kî li ber wa bû? Xwa wan çûçik bû li nav wan bû. Pîrka wan hebû. Ya dê kehrebe hingî hebû nebû? Wê çax tune bû. Ji xwe digotin bîrek di vî gundî de bîreke tenê hebû. Ew bû wan. Erê. Weke li pîçê xwe li cem bîrê dibirîn û Av diket golê, av diket golê me li golê dibirîn. Wexta me xaneyê dikir me av tanî malê. Nokî de. Û te jî dew keyandiye ya dê? Erê min dew kulayê min kulek dotine çûm bêriyê. Ez bêriyê hatim min karê gelek kirî karê çolê. Te peleya nîska jî kiriya? Erê a nîska a noka a gişî kirî. A şolika. Ya dê erdê we bû wele hûn bi heq diçûn çawa bû? Erdê me bû hikûmetê dabû me. Em bi heq neçûn serê me ê xwe dikir. Belê erdê we bû. Ceyê xwe me diçinî me germê xwe diçinî nîskê xwe me diçinî. Me kar. Ce jî bi dasa diçinî? Giş bi dasa. Û bi erebê me dikişand. Ez û hecî tenê zarokê me hûrik bûn li malê pîrka nav wan de bû. Ez û hecî tenê bûn. Karê me ev bû. Kerpîçê vî xanî min wî me birî. Min dibirî dar qalib wî ji herî tanî ji min re. Û me giş kişand û hosta hat ji me rê kir. Û hemû bi tena xwe ev kelpîçe. Erê wele. Emrê emrê vî xanî çiqas e ya dê ji kengî ve ev xanî çêkiriye? Û we pa jî xwe dî dikir? Erê wele pezê me jî hebû. Erê. Em diçûn qesrikê bêriyê em dihatin di ciriyê du cara. Me dew dikila, me penêr çêdikir, me giş dikir. Yanî te'bek nemaye û dayikê me jî nexwariye. Erê me giş nexwariye. Erê. Cihê me hebû, germê me hebû giş me bi desta çî. Dehsa, dehsa me çî. Ez û hecî tenê. Me zarokê xwe li malê cem pîrka wan diçûn diçûn. Dayik ne me digotin em ne gihan em nanê xwe nanê me destê me de bû. Xebera wan. A. Ya dê wê wê çaxê hûn çilo li heqên we xwarin, ser şiştin. Ê me pîra me pîra me li malê bû karê me. Yanî ya dê li mal bû. Heya xwarina me hazir dikir em dihatin. Me digot çekê xwe dîn me çekê xwe da tanî ji ber dişişt. Kebaniya te li mal bû ji ber Erê pîrê bû pîrca hecî bû. Belê. Û pîreka apêm bû. Erê bi Xwedê. Ya dê civatê we çawa bûn? Civatê we yî gund. Hûn çawa lev dicivan, çîrokê we, civatê we. Em li ber dîwê rûniştin em lev diciviyan. Me şor qala tişt bişta dikir, me digot filan tişt wa bû, filan tişt wa bû. Em war diştexilîna, adî. Yani digotin civatê berê yek diştexilî êdî hemû lê guhdar dikir. Erê. Em li ber dîwara rûniştin, em ê li ku rûnin, ode tune bûn. Zilam diçûn odê. Erê. Ya digotin carê bavik ji odê dihatin li dayika dixistin. Na Ê na. we jî li we didan? Wele carna carna. Yanî li we didan. Erê Û hevdu dîtin li odê xwe ser we dikirine yek ne? Ha. Erê. Û lêdan jî behra we bû. Erê. Û sibeha jî we kelpîç dibirî ne? Me kelpîç dibirî, me Erê. çûn paleyê, me herî dikir, me kar giş dikir. Erê. Ya dê bêje el pişta te ma. Ser çavan. Ji odê dihatin nav serê we didan. Na na li min nedixist. Ji odê dihat li min nedixist. Ez qîza bî bi qêmişî min nedikir. Erê. Qêmişî te nedikir. Xwesiya min jî ya qîza apê bavê min bû. Erê tadarî te nedikir. Rehma Xwedê lê bî. Min jê te bijî. Xwesiya min gelkî ji min hez dikir. Kil min dixwest diqeyidî. Jêr xeber dida. Yanî pişta te bû. Erê pişta bû. Erê. Yadê pişta te digirt û çavê kurê xwe jî şikand ji bo li te nexê. Erê. Erê. Destê Yadê sax bê. Xwedê ji te razî be. Wele çûyî rehmetê wî jî. Rehma Xwedê lê bê. Miriyê te jî. Erê. Yadê ew civata berê te got bavik çûne odê. Me jî ji xwe re henek kirin. Belkî bavika li we nedida jî. Belkî we jî li we dida li xwe nedinan bêjin. Digotin dayikin jî desthilatdar bûn. Wa jî nav serê zilama dida wê demê ha? Daima min nikarîbû wele. Yanî kesî li wan nedida. Daima min nikarîbû. Yadê civata me yî îro. Mena civata me yî îro ke ya berê maye, mene tê de maye, tema wê çawa ye? Te got em berê hêta dirûniştin me civat digirtin. Erê wele. Ha. Niha civatê we di vî gundî de. Di vî gundî de kes naçe cem kesî. Kes naçe cem kesî. Ebe. Wê riyê cîranê me ne sax bû ez çûm ez hatim ji du roj sê roj nikarim bimeşim. Min. Ez û gopar çûme tiştî. Çogê min tune ne. Yanî niha her keskî di malê xwe de ye û kes naçe cem kesî. Na. Wek derhet be yek derece wan dibe, derhet û dibe ya ji derkê hatibe derece wan dibe. Ev wan. Belê ya dê ji xwe tiştin pêşiya me ne jî. Ê ser çavan. Ev jî te bi destê xwe çêkirine. Na wele vê taliyê keçika min çêkir. Min û keçika çêkir. Yanî ev nakê paçika çêkirine. Erê bi kaçika çêkir, keçika bi çêkir. Erê. Ev ya dê çi jêr digotin ev nakê? Digot selik. Sel binê selikê ya. E binê selikê ya. Erê. Ev paçik in hemî. Giş paçik in. Ortaya saf bi. Erê. Te berik jî paçika çênekin ew berikê tevnê. Te çênekirin? Belê, belê, çêkirin ew jî. Te çêkirine bes niha te Ka Leyla sicada min jî bê rê. Em ê niha wa bînin ya dê. Ya dê ev jî ev jî te çêkiriye. Erê wele min çêkir. Ev tayê esîra we çêkirine. Erê wele. We çi dixiste hundirê vê de ya dê? Sapê genim. Sapê yanî elba genim. Ê genim serî simbil me simbil jê dikir û me çêdikir. Erê yanî ne ya nan e min got belkî ya nan e. A nan e wele me nanê xwe dixistine. Û nan jî we dixistine. Erê wele. Ya dê emrê va çiqas e niha li cem te? Wele gelek çêbû. Çi xwe çêbû he Leyla. Teqrîben ev sih salê wa li cem te ye. Û ji xwe ev jî heye. Ev ya keçika min çêkirî wele. Ev ya dê ji bo çi we çêkirî? Wê ji xwe çêkirî. Ev ne ji paçika ye û ne ji tayê esîra ye. Ev ji pûş we çêkirî. Ev ji pûş. Nirê wê jî pûş û lêgirina wê jî pûş. Erê. Ev ekî de pûş dinimandin ji bo bitewê. Û dixistin avê. Erê. Eva wê çêkir xwe lê elimadî. Erê. Û ji xwe ev jî. Ev jî waya kirî û wan za çiyê xistiye. Ev jî ji pûş e. Ji zilkê pûş çêkirine. Destê we sax bê Rebbî. Hedê ev ji xwe cilik te got min kiriye. Ha. Te çend wilo çêkirine ji xeynî vê nake. Vaya bi çêrekî waya bi gelek çêkiribû. Hema heft heb min xêra xwe danê. Ha wayeke dî jî heye ew te çêkiriye ya dê. Kîjan? Ha ew. Ya ya hiriye. Hirî hirî. Ha. Hirî. Te sî min ristî min çêkir. Ev te çêkiriye ya dê. Na Dilhê çêkir. Ha. Ya dê ji xwe hiriye û reng kirine. Na na va kenze yî. Kenze û hirî we kiriye nav hevdû de. Va başqem çêkirî û başqem çêkirî. Erê. Ya dê çend roja bi wa re dom dikir heta dayikê me ev diristin, Wele diristin. ba didan. Hema saetan valama me çêdikirin, ne valama me çêdikir. Yanî we di ber şixulê xwe re Erê û ber ev jî. şixulê xwe çêdikir. Erê. Te neqiş jî nekir neqşê desta Na em tentena? çênekirin û wan Te em çênekir. çênekirin. Na. A. Belê. Ya dê ji xwe tenûr. Tenûr min çêkiriye. Tenûr, we wextê we tenûr çêdikirin. Ji xeynî wexta hûn lal lê dixin, nan tavêjine tenûrê. Erê ev herî ne li. Herî, heriya we çawa bû? Me dî heriya reş li vê derê, heriya sol va dera kêm e. Heriya qûmê me. Û axa wê ji ku tanî? Me ji ûda tanî, ji Reşîd me tanî. Me nerm, me nerm dikir û nerm bû me bi xwe û bi mû disira û me çêdikir me lê her carê qor rekir. Yanî divê axayê sor bê yan reş bê çawa? Na axa sor a qûmê. Erê. Me lê dikir carê qor re qor re heya temam bû. Erê. Mû me dixistê Ya bo jî alî me dike. Na na didî me çê dikin. Ya bo alî te tenûr çê dikirin? Na welle. Wa dibêje em wê bizina dikirine. Erê me mû dixistê xwe me dixistê. Erê erê. Ya de ji xwe gelek niha dibêjin tenûrê me hê ê dema berê ne tenûr zû xira nedibûn. Erê. Yanî we mû jî dikire nav de. Mû xwê. Mû xwê we distiraha jî. Erê wek hevîrê tenûrî me distira. Erê. Uca hewa me pehn dikir me dikir tenûr. Û bi xêrikê we, tifikê we, ew jî we ser destê xwe çê dikir? Erê tifik jî ser desta me çê dikir. Va tenûra me xwe çê yani. Belê. Hemû ser destê we bû. Hemû ser desta. Û nîska sibehê jî we çê nedikir nîsk? Ça me çê nedikir. Li ka ji me re behs ke. Nîsk me diçî. Baş e ya bo negom nî jî çê dikir dê layê we. Nîsk me diçinî, me tanî me hûr dikir, me dihebûn. Me îca dihêra. Erê. Û me ba dikir, me av dikelan pê da dikir, dikeliya dibû şorbe me datanî me dixwar. We rûnê erebî jî dikire nav. Erê. Û pîvaz û nanê tenûrî pê dixwarin. Û xwarina we yî paleyiyê çi bû? Yadî ew jî nîsk bû çi bû? Xwarina me yî palê nîro bulxur çê dikirin. Wexta xêr heba ji wan heywanek şerê çê mirîşkek çê dikir ji wan çê dikirin. Her tişt bû. Dayik ne me dibê me rûnê erebî dayikin dibê me hêk tavêtine ser savarê xwarina pala. Erê erê. Wele me jî rûnê safarê gelek çê dikir. Yadê di roja me ya îro de nîsk sibeha zarokê me lê, xortê me lê, keçikê me lê bi wê nîska sibehê razî ne yan jî dibêjin xwezka we ji me re çêkiriban. Erê dibê xwezî we çêkiraya. Yanî razî ne gon her wextî Erê dixwazin ku bixwin. Erê. Ka nîska na tune ne. Yanî ûn jî sibeha nema çêdikin. Na. Ê ême nema em nema diçînin û li bere dicihîna me nanî ye. Ya dê ji xwe sê deq jî ser aniya te ne, em dawiyê de heme pirsa xwe bikin, ev deqê ser aniya te ji kengî ve Ew ez biçûçik me zaro pîreka birê min gor li eniya te kirin. Yanî her sê deq jî ji min bira te çêkirin. Erê. Îja min digot oy oy dêşiya heta hinek ne rasta hebin. Erê. We çêkir. Yanî hê tu biçûçik bûyî. Erê wele biçûçik bûm ez o zarok marok a. Belê edî em jî kêfxweş bûn. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kêr dişiyênê, te got zarokê min devera ne. Silavê xwe ji kêr bişiyênê kerem ke. Zarokê min di dil tirkî ne û di dil eysîça ne. Û keçika min lê li tirkî yek li lê li tirkî yek li Iraqê ye. Kurdistanê ye. Zarokê me bin. Belê edî em jî kêfxweş bûn. Ser çavan. Em bêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Xwedê ji te razî be Xwedê. Û te ser serê zarokê te qut nekî û malî. Wele çok tune lila çogê bi tune. Silametiya xêrê bê. Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê te. Malî ava. Ger navê te nas kir. Navê min Leyla ye. Wey ser çavê min Leyla ji te kerem kir. Leyla em karin hê bêhtir te nas kin. Leyla ji ku wa, Leyla çi kar jiyana xwe de kiriye û Leyla jî gênc e. Em jî kêfxweş bûn got bûyî mêvanê bernama çanda dayik. Em jî kêfxweş in bi hatina we û dîtina we. Spasiya we dikim. Saxbê gelek spas. Em dixwazin hê jî xwe bê naskirin. Leyla çi kar di vî gundî de kiriye, bi dayika xwe re çiqasî qewet ji dayika xwe girtiye û çi zindî hiştiye. Kirin. Bi Xwedê destpêkê de em zarok bûn. Biranê me û xwehê me giş li dora me bûn. Me me tiştek ser ciyanê ne nas nedikir. Me digot tim em zarok bin, em ê tim wilo bin, kêfxweş bin. Heta rokê me dî li me vala bû, kesek li dora me nema. Ez û dayika xwe û bavê xwe tenê di hundir diman. Û caberê ez wilo tim kêfxweş bûm, min stran digotin, min kar dikir, min xeyatî dikir, min cil û berg didirûtin. Ana min dev ji her tiştî berdayî. Ez li ca xwe bavê xwe dinerim û hew. Hem wa tişta bi hevdû re zindî bikin. Xeyatî, te çiqasî kir, karê hunertî, çend, stran. Yanî gerek ew nakê timî bi yekî re zindî bin. Karê hunerî min jê hez dikir bes ez ez tim dûrî wê bûm ez nikarîm nêzîk bibama. Karê te hunerî, te çi ji me re hazir kiriya ji bo temaşevana, ji bo dayika? Karê hunerî tiştek nayê yanî ez bînim ser zimanan ji wer bêjim ez karim dîrokekê ji wer bêjim ez karim stranekê bêjim yanî dilê min wilo şikestî yê birakî min ê çû rehmetê li miriyê te bijî. Çi ji devê te derkevê me şekir e, me temaşevana rî şervet e kerek. Diyarbekir mala min tê de digrî birayê min ez ji wî dûr im gelekî nikarim bibînim birakê min li zindanê Dikin terka dinyayê ev hidûdê li orta me çavê min bi hêsir mane Diyarbekir dûrî min tê de digrî birayê min Diyarbekir dûrî min Tê de digrî xweşka min ez nikarim bigihêmê heya axtê kew çavê min. Xwehî deng dinê bê ji xwe strana te jî hem bi êş e hem bangewazî ye hem jî hunerî ye. Em karibin pirsa xwe ji vê dest pê bikin heta çiqasî te bi xwe re Ev stran çêkir, te çêkir, te ji dest hinka girt, te ji bo çi ev strana wilo bi êş darê ser? Stran a hunermendekî mezin Betocan e. Kelîmatî wî ne bes wilo yanî wilo hingî ser xerîbiyê û ez esirî û ser birakê xwe wilo bi min re hat gotin. Ji xwe em jî Hevalê Bêtûcan jî çû ser dilovaniya xwe, em sersaxiyê ji malbata wî. Sersaxiyê ji malbata wî, ji we tevdar, ji meletî tevdar dixwazin. Em kêfxweş bûn û te jî ev stran bi tenê nehişt, te car dianî ser ziman. Min dixwest yanî ez karê hunerî bikim û ez diçûm jî, ez çûm merkeza Dirbêsiyê cem hevala. Xwa min li vir bû wê çaxê. Piştî xwa min zewicî û çû, min dît ez nema karim herim werim, ez jî Ez rûniştim û yanî di orta xwe û nefsa xwe de înşallah em ê berdewam bin. Em ê car di berdewam bibin û û dinya her her înşallah wê bêtir xweş bibe û kesek wilo di tengaya de namîne. Wê tim firayî çê bibe înşallah ji me re û ji we re û ji hevala tevda re. Û car dî Leyla vegere ser karê xwe. Ew di jiyana xwe de jî her timî Ferhî û ronahiyê de derdorê me jî ji xwe hemû şînatiya, bexçe jî weçandiya. Ne tenê bi ya dê û ya bo re jî tu mijûl dibê, derdorê me jî hemî şînatî ne. Em karin pirsa xwe bikin. Îsal di meha payîzî de ji xwe berê me jî ev ketine meha payîzî de. Te çi li vê teyarê çandiya? Berhemê destê te ye ev jî. Te çi îsal çandiya û te çi mûnet jî ji sala derbasbûyî te rakiriye, ji sala îsal re jî te hazir kiriye. Me bacan çandibûn, xiyar, miloxiyê, kûsa, dolme jêr dibên. Miloxiyê min got ne û bamî bûn û melkes in. Ana jî îca me destpêkê kiriye ev pelê silka, payîzî tivir, Cercîr û Bexdûnis û Sebanêq û ev yanî lezî bidin evana me giş hazir kirine û ji bo îhtiyacatê ji bo îhtiyacê payîzî û zivistan jî bi ser ditê û em karê xwe yê malê dikin. Ji xwe dibêjin gul jî hevê, dar jî hevin. Ew hunermend li ber dara û gula jî hunermendbûna xwe bêhtir zengîn dike, bi gula re, bi dara re, bi şînatî re jî. Em jî gelek gelek kêfxweş bûn. Bixwaze di dawiyê de straneke biçûçik jî bê. Em ê li ser rawestin ji bo temaşevan jî niha ez ziwanakê her du vêce te dibînim. Em jî dixwazin yeke kurd jî bê di dawiyê de diyarî temaşevana bike em jî kêfxweş dibin. Kerem. Tim li bîra min di ew rojê te ji bîr nakim te çev û rojê te di roj û şeva çavlêriya te heta ez sax bim nakim bîra te ax çend roj û şeva nayê bîra min Heta ez sax bim dengê te li ber guhê min ax di roj û şeva çavê lêriya te heya ez sax bim ez nakim dîtina te ax çi roj û şeva nayê bîra min heyat xeyala çû bi ji ber çavê min ax Çendê buhar û payîza min çiqa dinerim ez te nabînim ax çi roj û şeva çavê lêriya te heta ez sax bim dikim bêriya te. Wey gelek spas deng dinê bê. Em jî kêfxweş in vî dengê xweş î nazik î dilovan ku ji dilekî safî hate pecirandin. Em jî serkeftinê ji te dixwazin. Em dibêjin pêşeroja te de înşeallah tu vegerê karê xwe yê hunertî ser û çav neyêşin û her gênceke weke te jî dayik û bavê xwe jî bi tenê nehiştine û hunertiya xwe jî hê ji bîr nekiriye. Em jî te gelek spas dikin. Wacibê me yê ke em li dayika xwe û bavê xwe binerin û ez hêvî dikim ku kes dayika xwe û bavê xwe bi tenê nehêle. Û spasiya we dikim dîsa. Ez jî ji bo nerînê te, ji bo karê te destek didime hêza te û ez bêjim te her hebî malî ava. Spas, spasiya we. Spasiya we dikim ser sera Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî me îro gera xwe li gundê Herem Şedadê me bi dawî kir, me bi dayikê xwe re hevdîtin çêkirin, dayikê me behsa dîroka gund kirin, behsa karê xwe yê dema berê û roja îro jî ayîne ser ziman. Em jî ji bo beşdarbûna we gelek gelek kêfxweş bûn û em jî niha bi zarokê xwe yî Şêrîn ê ku di gund de hazir em û zaroka me xatirê xwe ji we bixwazin. Li benda me bin heta heftiyeke dî lê belê gênceke me kêleka me ye wê niha straneke ji bo zarokê Rojava wê pêşkêş bike û nû strana şêrînoka me yî biçûçik bi hevdû re. Kerem. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê kurdî. Beyta feqî ye, ku bira xanî ye, ku bira xanî ye zimanê kurdî. Gelek gelek spas. Hemû bi hevdû re li çapka bidin. Bi xatirê we.